Temaşevanên hêja em careke din borin xelekeke nû ji bernameya jîngeha me li ser ekranê Rojava TV. Ji xwe îro bernameya me bi xelekeke nû yê bi navê Telewis el kîmyayî, qirêjkirina kîmyayî. Û wek em zanin telewisa kîmyayî gelek pirsgirêkê wê hene, meşakilê wê hene, edrarê wê hene. Li ser milet, li ser xwezayê tebîa, li ser ajala, li ser însan, li ser mirovahiyê. Ev jî pir şîrovekirin cêr divê û ji xwe îro jî em dixwazin em we bidin nasîn bi mêvanê xwe re. Birêz Mihemed Hisên berpirsê di perwerdê li Akademiya Jîngehê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Mamoste Mihemed carek din tu bi xêr hatiyê xeleka me. Ehlen û sehlen bi vê bernamega fe'len gelkî gelkî ehemiyeta wê heye û dibê em gelkî li ser tiştnî dirist bisekinin. Ser sera ser çava mamoste, mamoste destpêkê pênasînekî li ser ew tarîfekê li ser telewis el kîmyayî dûrê îca em ê beş bi beş têkevin mijarê wê din xelek bi xelek kerem bikin. Em nas dikin ku mesaîlê jîngehî mesaîlnî xelekê wek xeleka yê gişê wê bi hev girêdayî yê. Yanî em lewitandina a kîmyayî em nikarin ji lewitandinê dinê qut bikin. Me got ji sê lewitandinê ê hesebî musebîbatê wê hene. Em jêr dibên telewis el biyolojî, lewitandina biyolojî, Lewitandina fîzyayî a kîmyayî û derna her sê lewitandin jî derna top dibin di her tiştê me de yê, di hawîrdora me de yanî. Ji ehemiya a kîmyawî çima ku ehemiya wê gelkî zêde heye, ji ber tiştek di jiyanê tune yê ku tesîrê li tiştê dinê nake. Yanî em jêr dibên di kîmya de em jêr dibên tefaul. Yanî em nas dikin ji hewê tu gotê dest pê bike, got tu ji avê dest pê bike, got tu ji axê dest pê bike û pirsgirêkê jîngehî tevayê wê. Tu li hawîrdor xwe binere tiştekî nezindî Di gerdonê tune yî yanî. Her tişt zindî yî. Her tişt alîkariya wê bi hev re heyî. Her tişt hevdû temam dike. Ji vî hawî daîmen ku em qala beşekî tenê dikin, em nikarin di meselî jîngehî de qala beşekî tenê bikin. Ji ber xelek in. Xelekek bi a di dav girêdayî, a di dav a siya bi girêdayî. Ji vî hawî em ji mesela lewitandinê em a giştî dibêjin. Em dibêjin lewitandin zirarê digihîne hawî dor me re, rengê wî tiştî tê guhertin, netîce em nas dikin kîja made tefaelê bi mada dinê re bike wê tiştekî dinê derkeve. Ew ê ebxîre jê derkevin. Ew ebxîrana a ku herî zirarê dikin. Ê em ê ji hewê dest pê bikin, em ê bêjin mesela kîmyawî. Di mesela hewa me tenê de em nas dikin ku tiştê ku di hewa me de heye a mada herî esasî nitrojîn e. Dizanin nisbeta nitrojînê serê 78% faslê tiştî cuzeyat em nabêjin 78 di hewa ku em dikişînin nitrojîn e. Ê bes newro mamoste tu biştexelî niha ev hewa ku em dikişînin ev bêhna ku em dikişînin Zanê evaya ji avê û ji her tiştî xerabtir e. Yani bi istinşaqê ca torê we. Eynê wilo yî. Zanê ev madde ji ev maddê wê ji ber em ê vegerin li ser lewitandina kîmyawî ji ber bi çi rengî çê dibe. Yani îzen go hewa go em dikişînin nitrojîn de serê 78%, oksîjîn serê 21%, Ergon jê dibêjin ew xazatê dinê jî serê 1% e. Zanin serê 1% e. Û ê dinê evana cuzeyatê herî hindin hindik ev gaz sanîoksîd kerbon ev ev tiştê dinê ev xazatê dinê evana xazat giş got kerbon bigeyê tefaulê pêr dikin. Ev tefaula dibe mada kîmyawî dixtelife Ji enasirê xwe yî ewil ê esasî û dibe pirsgirêkek ana nisbeta gaz sanîoksîd kerbon gi kerbon bi oksîjînê dibe yek. Bine ev oksîjîn dibe yek dibe gaz sanîoksîd û kerbon. Em nas dikin du zeratê oksîjîn zerat kerbon ku bi hev dûr dibin yek ewa veya dibe îja zirarê li gelek tişta dike ji ber me got xelek in bi hev girêdayî zirarê heta îmtîsasa. Em dikarin bêjin Tebeqatê cew taliyê em ê li gorî pirsa em ê li ser bisekinin. Em xwest canibê kîmyawî tenê bê zelalkirin, canibê kîmyawî em dibêjin mewadê ku digên hev ê ku tefailê dike û ji dimnê wê ebxîra derdixe, ew ebxîrarê zirar li jîngehê û li hawîrdor dike, ji kaînatê wê, ji sewalê wê, ji her tiştê wê, ev ya em ê bi zelalî beş beş li ser bisekinin. Niha mamoste ez dixwazim ez tiştekî din bêjim. Niha em li vî cihê rûniştînê ji xwe niha bala xwe bidê em niha li pişt me dar in, li kêleka me giyan e. Hewa got li vê dekê distînî û bi çend kîlometra jî bajar li dûrî me yî. Bala xwe bidê got tu tê bajar, tu derbasî bajar de wek tebeqak reş li ser bajar de yî. Û tu derdikevî ji dervî bajar, tu dibînî cewê wê safî ye. Em dixwazin yani ew kesê bala xwe tim jî ew kesê ku hundirê beled ew istinşaq e. Yani dixana seyarayê meselen muwellidatin, heraqatin meselen ev giş heye. Tu gorî. Û tu derdikevî ji dervî beled cewê wê tê guhertin. Ev xwe ev xwe telewis kîmyayî. Wek te got istinşaqa hewayê di riya hewayê. Taban îca ev jî tesîrê li avê dike, tesîrê li însan dike, tesîrê li gelek tişta dike. Taban niha em ê çawa karibin em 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 yani em hinekî siviktir bikin. Telewis kimya ji ji zirarê biparêzin. Erê tamam em ê çilo çi hene yani çi rê hene ku mero karibe hinekî Xwe ji vê telewsê kêmtir bike. Zanê ew hişmendiya ekolojî şûna xwe bigire mere kar xwe biparêze. Ev demek jê re. Ev ev hişmendiya ekolojî em karin bêjin bine em mere mecbûr bi xelek bi hevdû bi girêdayî ha. Xasten mesela hişmendî û xoza. Di ekolojiya de tiştek cuda tiştekî tune yî. Her tişt me got hevdû temam dike. Temam. Em karin bêjin naskirina esbaba yanî tiştê beşê sereke tedî em dibêjin têkiştin yanî elweî. Elweî. Weî bi rengê xwe yî bi rengê xwe yî zanistî. Merifî. Îtîmadê ser merifê dike. Baş e. Ev merîfe di domnê wê de çi hene? Ev merîfe di domnê wê de Dibê got li ser esbaba bisekine. Tamam. Heta got sebeb nas neke, tu nikare pirsgirêka xwe çareser bike. Belê. Ji ber a herî girîng got esbabê ka çima ev tişt bûye wa. Tamam. Çima ev Divê tu bi dû keve. Bûye ev reng. Bûye ev reng. Çima ev rengê got ana em tê xwedî dibin. Tamam. Û ev kêmanî û ev lewitandina giyaştî hedê ana ew ji bo çi? Ev îzen di dimnê zanestiyê de dibê got esbaba nas bike, a dinê tirahê jî berpirsyartî, tehemmul mesûlîye. Ew jî di dimnê merîfê de yî. Xasten di canibê jîngehî de tehemmul mesûlîye a sisiya a herî muhim şêwazê însan çilo wê xwe eyar bike li gorî vî hawî bi rengê şêwazê min, tevgera min, Yanî em karin bêjin tebdîl e silûkî ye. Yanî silûkiya însan ku neguhere karê xwe pêk nîne li gorî wê zanistiyê mana tu ti tiştek ji wê zanistiyê dernakeve. Îja me got ev her sê tişta ku di dimnê merîfa û zanestiya jîngehî digihebe ew ê pirsgirêkê me re giş hel bibin. Mana tu îzen we'ya ekolojî ew we'yek bingehî aydolojîk e em elatûl vê gotinê Bikar tînin bikar tînin. û em van jî dikin. Em karin bêjin û felen jî yanî em karin bêjin feylesûfê netewa demokrat ev gotina aşîtî pêk anî. Gotiyê ew çi wek pirakê yê di nav bêna xoza û insan de. Navbêna insan û pirsgirêka de û çilo ew ê bi ser bixe. Gotiyê di navbêna wek mîna pirakê di navbêna felsefê û exlaq de yî. Yanî felsefe û exlaq tiştek di ser wê re heye. Yanî hezkirina zanestiyê û exlaq em nas dikin bê bi çi rengî şûna xwe digire di civaka de. Yanî ev em jêr dibêjin exlaqê jîngehî. Ev exlaqê jîngehî, terbiya jîngehî ku an vana em ehemiyetê nedînê Tu bi rastî dixwazî pirsgirêkê me hel nabin. Ji ber ew esbabê me gotin, esbabê go me go em karin bêjin jîngeha me giş zindî ye. Her tiştê go tê de tiştekî go bê tevger tune ye. Û ev her tiştê tevgerê dike. Tefaulat bi hev re dike. Ev tefaulat ew ê bibe pirsgirêkek, ew ê dûm û dixan û zirarê bigihîne her tiştê dor xwe. Bi însanê xwe, bi sewalê xwe, bi her tiştê xwe. Niha mamoste tiştekî din te li ser te li ser li ser zanîstê û li ser hişmendiyê te dî heleqa ew xeleka çû jî li ser hişmendiya jîngehî û ekolojî bû. Û ev xelek jî li ser qirêjiya kîmyayî ye. Wek te got niha em wek em vî cihê han lê. Teyb çima meselen em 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 bê tirba wê ew axa wê me çima hişt gog bibe ev zirar bigêyê. Yanî zihniyetek tune bû bi rastî em tu bala xwe bidê ge em ji gundan yan jî ji beleda em em betlaniya xwe dawiya etleyê de em dirin mezaraa em dirin çolê ji bo ku em bêhna xwe derxin. Tu bala xwe dê fetra ku tu dirê û tu vedigerî tu dihisik wilo tiştek ji jiyana te hatî guhertin. Mamosta Mihemed mewadê Êgo tefaul dibin. Êgo sîrê li jîngehê dike û li telewis kîmyayî ew çi ne dikarî ji me re şîrove bike ji temaşevana re û yanî het dikarî bibê edrarê wê çi ne? Kerem bike. Tu bi rastî dixwazî wek me got xelek in bi hev girêdayî ne. Ev mewadê esasî xasan ê ku her pirsgirêka wê gelkî hebû û ku berdewam ba ana li gelek ciya em pêk tînîn jî murekebatê wê em jêr dibêjin DDT. Ew DDT mada ku her zirar li jîngehê dike û dimîne di tişta dimîne yanî di tişta dimîne em jêr dibêjin û dineqile insan jî em karim navê em dibêjin jehra ku dikeve ser hev simûm terakumiyê çêdike bi insan re û bi heywan re û bi her tiştî bi sewar re û bi her tiştî re yanî û di xozayê dimîne yanî. Ku gîhaka ku dikeve yê ew weya DDT tevî em kar tînin. Erê. Daimen murekebadê fistoksîn, bromîd ev mewad nî tê de hene murekebatê wê heta ana gelek dewlet bi kar tînin. Dewletê feqîr ha ji ber em karin bê temenê wê erzan e hinkî mecbûr dibin ji bo ku teqîma genim, teqîma ceh ji bo ku ev tiştê wilo em pêk tînin ji bo mukafehatê Tiştê zirara wê heyî pêk tînin, eweya diqulipê dibi jehra ku dikeve ser hev. Eweya em jêr dibên DDT. Û ev mewadê ku ku dişewitin. Yanî em karin bêjin dixana seyara. Yanî ev aliyatê ku istixdam dibin bi vî şeklê wilo. Dizane ev dixana ku gelkî xasten ku em nas dikin mewadê me nî neftî, em nas dikin ku mazota me ne hazirkiriyê ji ji tevgera ku wilo bi vî rengê wilo Dikaribe ku felen zerara wê kêm bike. Em nas dikin ku ev cêbê ana ku bi kar tên tînin xelkê me ji ewliya ku tînin cîhazekî jîngehî a bîî di tê de heye. Ew cîhazî rasen vedikin. Ê de baş e ew di xana ku zirar tê de ew mewadê gi her jehr tê de yê ew mewadana di halê rehetî Û em dibînin ku seyare di wexta dimeşi tê bê belkî trên e. Dû wê ew di xana reş eweya dibê ku bê qedexekirin. Eweya dibê ew seyare bê sekinandin ji ber seyareyê xwe nemiqate ne. Dikare bibêje ev meseleyê wilo em mîkanîkî pirtir nas dikin. Kerbetor û tiştê wilo ev mesafiyê a muhimî muhimî ji me dibê îltîzam bi ew cîhazê gi fi'len Cîhazê jîngehî yê ê ku wexta tînin li ser sarkiriyê û vedikin. Ji bo çi dibêjin bezabûna wê kêm dibe, nizanim mesailî pirsgirêkî wê hene, gelkî gemarê digire. Ev ne sûcê min e. Tu tê li ser hesabê rehetiya xwe û fenteziya xwe tu tê hawîrdor tu jehrê didime. Jehrê tê didime. Ev ev pirsgirêk nî tu bi rastiyê dixwaze dibê ku yek xweşik li ser bisekine. Û canibê wê jîngehî bê parastin. Yanî û em nas dikin çi tefealatê kimyawî ev ava ku ji metbaxa derdikeve. Ev û tiştê ku insan bi kar tîne giş mewadê kimyawî ne, mewadê qelewî ne, tefeulê bi hev re dikin û ev av dere em jî bexçê xwe û ev şêkaya xwe li ser av didin. Ev her xeterake ew jî wek hewa me çilo em jî axa me jî îja. Lewtandin dikevî. Yanî ev hawa me heta heta cew xwe vê dixanî rast em dibêjin gelek hene dibêjin yaxî hewa me ew meamilê mezin tune ne ew febrîqê mezin tune ne ge hewa me lewitandî bi û Ewropa li xwe hay bûn wexta ew febrîqeyê wanî mezin na ev hereka seyara me û aliyatê me nî gotevgerê dikin deheqatî ew meamilê dinê bi zirarê digînin jîngehê zirarê digînin hewa me zirarê digînin ava me zirarê digînin axa me Ka em ê bi vî rengî bi dewam berdewam bin. Tu bi rastî dixwazî jîngeha xwe em gelkî lê nemiqatene û got bi vî rengî em berdewam bin ew berdewamiya jiyanê wê li cem me tune be. Ana hêdî hêdî em bi alîkî derin em nas dikin ku oksîjîna me daketiye hedekî ku gelekî zehmetî netîca ev mewadê ku em dibêjin telewusa kîmyawî yanî Em dikarin bêjin gi zirar nî digihînin, em lê hay nabin di fikra me de nû ji aliyê hewê de, ji aliyê avê de, ji aliyê axê de, ji aliyê xwarin û vexwarinê de. Heta heta bandora tesîra wê li însanê heye, heta heta li incabê heyî bi xwe. Mamosta ji barî ana ku tesîr li hewê hebe, oksîjîna min kêm bibe. Mane mewad nî hene Tefailê bi nitrocîn me ne got me got nitrocîn a gi tişt nî hidûdê wê derbas bûyî wek nitrocînê wek oksîcînê hidûdê wê derbas nebûyî nebûyî nêvî bes tu xweş nas bike nitrocîn dewra nitrocînê xelelek mezin ketiyê û ew madda asasî di hewê de yî îja ji bariyê wê înîkas bike li ser siheta însan li ser tevgera însan li ser hişmendiya însan heta Li ser zakîrê. A mamoste heta muqarane bik mine niha bala xwe bidê gava Hiroşîma û Nagasakî te dî mana kîmyayî û avê ziwa heta niha idrarê wê hene ev yek. Em karin bêjin Helepça kîmyawî bû. Helepça. Bes ne Hiroşîma em karin bê lewitandina fîzyayî. Erê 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 yanî xez ew jî ew jî tesîre. Heqê Nagasakî û Hiroşîma Pêkanî heta ana asarê wê heye. Hey hey ne Xozaya wê heta ana asarê wê heye. Erê hey heta niha cînên hene li Helepçe bi xwe jî ew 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 kîmyayî ew derman avêt we heta niha jî belkî niha hîn jî asaratên wê na lê hene. Ev jî vê deng dere han. Niha di dema korona de sala du salê ku korona berdewam bû û febrîqe sekinî û metarat sekinî û û hereke giş sekinî. Te bala xwe dayê cew çi paqij bû. Te bala xwe dayê ev yani ev jî Canibê hewê de. Ev ji aliyê hewê tenê de. Îca ji xengî ji aliyê meselen nexweşiyê de. Tiştekî din. Niha bala xwe bidî em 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 miletê aliyê Cezîrê bêtirî xwe. Bala xwe bidî serê 75% me gişt bi seretana dane. Serê 75% me gişt bi seretana de. Tabii tera ev seretana ji ku hatine? Wek te got em jîngeha xwe nemqatene û jîngeha em em yanî wek ji me musteed dibe ji bo sir'eta wî bibe 150 170 û wî nê wî wî bernamecê jîngehî ji trembêla xwe derxe û di xaneyê bi kuf dikeve elmuhim zû bigê mew'idê xwe yan jî zû bigê ezîma xwe yan jî bes elmuhim bî açi pê dê û nefsa wî bi wê nexweşiya hanê dikeve yanî bi nefs emeliyê li xwe jî dike bes wek te got fikrekî ilmî menhecekî ilmî li cem tune ye. Ne me me her sê tişt her sê beşê got hundirê zanistiyê de me her sê gotin. Me got berî wê Tamam ê me ji bo temaşevan mamoste. A di da dibê ku got tu mesuliyetê hilînî her kes ji me ha. Ji ber cîngeha me her kes di ber berpirsiyar e. Erê erê ev ê niha temaşevanê ku li me guhdar dike bera baş zanibê xweşik zanibê ew kesekî ew kesê ku li jîngehê nemqeto ew bi xwe Derîba jîngehê da tînê. Ekîd e. Yanî bena nebe û li min nayê, ne li min tê. Niha wina ana ana bal piş me darên, kêleka me giyanê, ne? Mala xwe dê bêhna xweş tê te ji kuê û bi çend kîlometre tu diha derbasî nav bajar bibe, he? Bêhnekî din e. Te bala xwe dayî bê çiqas cidayî ferq heye. Mamoste, tu zanî ev kesê ku ku rast zirar lê vedigere û ew bi kar tîne, ew ya fêdê jê digire û xisaretê jê dibîne. Bes ev kesê ku wekî dinê ji dervî wî xisaretê dibîne û tu fêdê jê nagire. Yanî ew ji bo fêda xwe ew ya bi kar tîne. Bes ê kesê dinê ê ku ji dervî wî ê wî ê min çi çi zembê min e feredan ez ê ez ev tiştê ku ev ya zirarê digînî jîngehê ku ez wê tehmûl bikim bê ku fêde bigê min. Ê dinê karê xwe dike, di riya karê xwe de lewitandinê çêdike ev tişkî dinê yê. Bes a herî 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 go go muhim em dibînin go ev tiştê go bûyî sîlah ana sîlahê kîmyawî çêbûne yanî dijmin îja sîlahê çekê kîmyawî îstixdam dike di heqê em nas dikin li gelek jiya. Bûyîş. Li di çayê me de dijmin gelek derba pê kar anîye. Dijmin gelek derba îja em karin bêjin ino ew kîmyawî û fîzyaî ye. Yanî xasten em zerra û ew mefeelê tişornî bil ana teserubatê tişornî bil ê goçê bûn heta ana hawîrdor wê zirar lê kiriye. Yanî ew Şema alî yani. Mefeelê newewî ne bes wexta bû teserubatê wê mewadê kîmyawî teserub Ne ne ne. Tefaelê bi xwezayêr dike. Tefaelê bîata dike. Niha wê jî deyn deran. Ana got tu dirê cê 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 neftî. Bala xwe dê ne tesrîb nefit çêbûye. Bala xwe dê piçka şînkayê lê tineyî. Yani bîewiyên tedê li wî cihê dike. Em tim dibêjin yani banga me ji temaşevana rê gol jîngeha xwe miqate be heta karibe li jiyana xwe û zarokê xwe û malbata xwe miqate be. Ha pirsgirêka me di jîngehê de ye. Ma ev telewis li kîmyayê niha ku giş bûn dar û giş bû şînkayî û bû xweşî wê çima ev tişt bimîne hina me de? Ji xwe a herî muhim bine ana mesela ana dar yanî me mewadê ku ku di hewê dî Yanî ana dar xwe ava dikir li ser çi? Li a ku zirarê digîne zirarê digîne him tebeqa ozonê û him dereca herareta erdê. Yanî gaz sanî oksîd karbon. Dar eweya kar tîne û oksîjînê dide. Ji vî hawî şênkayî em jê dibêjin karbûna sarkirina tîrêjê yanî emeliyê terkîb dewî. Ev emeliyê terkîb dewî ev ev tiştê kesk pê radibe ev heya em nas dikin bê çi fêda wê gelkî li jîngehê heye. Ji vî havî gelek dibêjin û em karin bêjin dar pişka erdê yî. Ji ber çi? Ji ber hewa me safî dike. Ev di canibê hewê de. Bes di canibê îja pirsgirêkê kîmyawî di canibê avê de gelkî pêk tê. Av, ava me em nas dikin çi mewadê ana mewadê qelewî. Ev mada ku derdikevin ji metbexê me. Ev mewadê sabûn ê qelewî, mewadê mubîdatê heşerî ev ku gelkî zirara wê heye. Heta semada kîmyawî. Ma ji bo çi ana teweceheke heye dibê lê vegerînek ji mewada çêbibe û semada edwî jê derkeve. Semada kîmyawî ew jî eynê wek DDT yê. Zirara wê Li jîngehê tê bi şekilekî gelkî mezin û ev mewadê kîmyawî, nitrojîn û êdinê ne ku bi nisbeta zêde eveya dadikeve bin erd, ava menî bin erdê jî pêk tîn xera dike. Ji ber pirsgirêka avê jî em karin bê ava ku em tê bikaranîn li cem Merova ew av nisbeta wê berê serê sedî sisê bû. Ana daketî dora yek û nîvê. Yanî ana bûyî pirsgirêkek cîhanî herî mezin bi û her kesê wê çilo ew ava ku bê îstixdamkirin wê ya îstixdam bike. Ê gelekê xelkê me nisbetek herî mezin ji miletê menî dinyê ê cîhanî di nere ava a ku nabe tu bi kar bînî wê bi kar tîne. Û ev jî gelek nexweşî û gelek zirar û gelek ezeriyê tîne jiyana însan. Mamoste niha tiştekî din em dixwazin ji temaşevana bera baş zanibin. Roja ku icac hebe, te dî berê digotin gava ku zad yan jî dar be, toz digire, icac digire, te dî naşixule. Ne? Erê. Naşixule. Ew mesamatê ku Aha, digire. Gaza sanîoksîd karbon distîne û oksîjînê bide ew mesamat tê. Digire, digire naşixule. Ne kêm dike. Dara ku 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 bala xwe bide ku baran tê, çima baran tê cem me, Tu dibînî nîv saeta ewil ya ribik saeta ewil ji baranê erda me dibî şiyatok dibok sabûnê. Xaseten ev te dî wek dibêjî trafîk ne seh dike. Ma ev giş jî çi ye? Giş telewsel kîmyayî a li jor gava baran tê wê nadadixe. Taban ala fikre ev ya giş dibî nexweşî jî. Rast rast. Ev nexweşî ye. Bala xwe bide dara ku baran lêkî yan zadê ku baran lêkî piştî icacê yan jî piştî wê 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 çikehanî bê tu bala xwe dê lehze bi lehze saet bi saet ew tişta ya dişuxile. Erê na em karin mînakekê bînin. Kerem. Wexta ku ew abarê neftê li Kuwêtê hate şewitandin. Ha ha. Sala not û yekê. Ew sala piştî wê Me dî ku baranek hat, ji jêr dibêjin emtar himdiyê. Baranek reş hat. Mesela barana himdî ji xwe ew pirsgirêka ku hat û me anî ser ziman mesela ew abarê neftê Kuwêtê ku agir pê ketin. Ew hedes felen jî ew tiştekî mubaşereten piştî wê zivistana piştî wê me dî ku barana reş hat. Yanî tedî gelek derba digotin nizanim berfa sor barana ew netîca bine ew toz ma toza ku radibû dadiket rengê berfa wan dihat guhertin ew lewitandin bû. Yanî rengê wê sor dibû bû tarîxek. Ew ya ne gelek derba di xozayê de. Yanî em karin bêjin lewitandin lewitandinek xozayî heye a tebîî û lewitandina a ku insan bi kar tîne. Em jê re dibên lewitandina mustehdes. Yanî a ku em bi karê me dihêlin ku ew lewitan çêbibe. A ku xoza tîne mere kare Asarê wê sivik bike. Tesîratê wê sivik bike. Bes a ku em bi kar tînin em karin hêdî hêdî wê hilînin. Yanî em karin xasten ku mewadê ku em bi kar tînin yanî em jê re dibêjin mesela ku em bala me bikişîne ev tenmiye mustedame em dibêjin. Yanî a ew tenmiya berdewamî. Ew tenmiya berdewamî ku li ber çavê me re bi em tiştê ku zirarê bînî jingeha me ê ku tefaelê Bi tiştna re dike dibê ku em ya hindik bikin. Me got ji şewitandina xastan a mewadê em dibêjin neft. Yanî ev mewadê neftî gelkî zirara wê gelek mewadê bi zirar û gelek mewadê ku tefaulê û kîmyawî çêdike di her tiştê me de. Di axa me de te anî ser ziman. Te got ciyê ku neft lê hebû ana pincar nema li çêdibe. Ji ber mewadnî tê de hene mewadnî murekez. Ew ew hat mirandin ew tirba. Û xêrî meselê wekî dinê ê ku em bi kar tînin şewata pirêza. Tu zanî şewata pirêza çiqasî zirara wê heyî. Ê me di fikra me de nû zirara wê ew Bara cotkar baş guhdar bikin ji bo hayê vê jî xalê hebe. Ew dixan tenê na mane mewadnî idwî nitrocîn û ê dinê ê got erdê de heyî ew mewadana te dikujê. Tu dişewitî tu dimirînî. Tu dibêjî ew zexelê ku heyî em ê ji bo ku weya dernekeve sibê Îne gelek mewadê dinê jî ê ku ferz e ji avakirina vê şênkayê tu wê jî pêr dikujî. Gelek kurmnî hene em dibêjin kurmê erdê. Ew kurmanê wilo jî ti qedaê di vê riyê re tu wan dişewitîne. Belkî sala ewil hinkî mûsima te baş be, ew girtê tune be, bes te bi dehsala ew erdê xwe mirand. Û semada kîmyawî jî wilo ye. Ferq di navbêna semada kîmya tijane ji bo çi em qala semada kîmyawî dikin ji ber esalîb nîye hene ana em karin istixnaê jê bikin bes em çilo lê hay nabin yanî him heqê wê buhayî a dinê jî zirarê digîne her tiştê me yî jîngeha me û di di dimîne yanî salekê ava dike intaca te berhemê te baş dike Lê deh sala bi deh sala xera dike bes a edwî ne wilo ye a edwî got bi kar bîne her sal di ser wê re derbas dibe Şûna xwe digire pirtir û ew axa te tiştê dirist dikevêyê û ew berdewam e. Em ji vî hawî dibêjin û tenmiya me di her hawê xwe di çandiniya me de di adinê de dibê ev e tenmiya a berdewamî. Em di wê bifikirin heta û ev taqa û ev tiştê ku em pêk tînin dibê ku em guh bidin taqa paqij, taqa kesk. Taqa kesk çi ne? Em nas dikin dibê tu wê taqa enerjî yanî. Ew enerjiya xwe dibê tu ji rokê bistîni, ew enerjiya xwe tu ji hewê bistîni, ew enerjiya xwe tu ji mewadê udwî bistîni, ji ji muhîtata bistîni. Gelek dikarin ji ji tevgerê tu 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 enerjiyê bistîni. Bes ê me hîn me ew tişt bi kar naniyê ji ber hişmendiya me nebûye hişmendiyek ekolojî. Hîn ew bajarê ku em ava dikin em nafikirin ku em dikin kutlak batonî ew ê çiqase zirara wê hebe. Ew di nîzama avakirinê de dibê qasî avakirinê hewqasî wê keskayî bi îcadar bûn. Yanî ew di mefhûmê berê de bi kar tanîn digotin inu avakirina bajara dibê bi şeklê şetrencî be yanî. Yanî çarqoziyek Tarî be ev avayî ye a tarî bes a a gewr eweya dibê şênkayî be. Heta got gewrayê bîne. Ji ber gotinek jîngehî mere kare bi kar bîne mere bêje dibê tironayê bîne berî tarîbûn bi ser te dibê. Ev bina yanî berî gi bi ser te dibê dibê tironayê bîne. Ne piştî got bi serê te dibê piştî bajarê min bim kutlak batonî piştî got dixan ez nikaribim çavê xwe vekim ez nikarim hewa xwe bikişînim ez nikaribim hewa xwe vexwim ava xwe vexwim ev pirsgirêkê wilo gişî piştî got pêk bê îja hilanîna wê gelkî zehmet dibe. Berî got bibe bi serê min dibê got ez hayê min ji min hebe. Berî ev waqia xasen meselê jîngehî de û ekolojî ev gotin em bi kar nînin. Ne bes wilo tenê ji mamoste cara dî jî me di xelekên heberî ane jî digot û çend mêvanê dî jî hazir bûn. Bi taybet ez ê hinekî vegerim ji par re. Li ser zîraetê. Gelek ji me te dî hema dibê wela ez ê tonik semad bînim yan cemidî ya germ ez ê bavêm zadê xwe. Me cara dî jî got me got ev tesîrekê li vî te wek te ku kerem kir û wek em jî zanin salekê belkî zêde dike lê deh sala jî kêm dike û xera dike û erdê jî xera dike û hin jî ji xengî wilo jî nexweşiyê çêdike. Yanî nexweşiyê jî. Me carekê em cadî me carekê ku cadî em dibêjin ji temaşevana re hek karibin tiştên xwezayî di erda xwe de bi kar bînin istimar. Meselen meselen zibil. Yani gelek muhendisê zîraî yan jî akademî yan jî semada semada edwî ev semada edwî erê bê bavêjnê heta divê bera kemyawê ne zêde bijî ji bo ku erdê gelkî neşewitînin lê himberî deh salayê gotine nêzîkî semadê tiştekî nebe. Yani hin jî erdê paqij dike, hin jî cew paqij dike, hin jî yani ev xwe jî em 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 kar naynin. Ev yek. A didwa em heta jîngehî jî yanî ana te her bîrekê bikolê di dimnê şerûta de divê tu dara deyne. Em wê jî nakin. A sisiya tiştekî şaş cotkar şaştiya cotkar jî çi ye? Gowa sînorê xwe navbera xwe de sînor Yanî kari bike her deh mitra kari darekê deyne. Îca hiceta me tim tune te dî ew nih ew zihniyeta bi rastî li cem e. Hişmendiyê, hişmendiya ekolojî me hîn ranehiştiye. Ê ne duyem ê ne ma te kengî rajê. Ma te dibînî rojê deh heb dimirê tu bi seretanê bi seretanê bi seretanê. Teyib heta kengî em ê di vê jiyanê berdewam bikin. Ê ev ji xwe pirsgirêkê me nê hene ev in ku em li xwe hay nebin em nikarin jiyana xwe berdewam bikin. Ha darek nara te deynê çi mişkiley. Darik ser û tu deynî çi mişkilê. Yani her tevê tê avê vegere. Xelas da edwî kir. Tu zanî em ê talî me got belkî pirsa me û mesela çilo em ê hilûla dînin xasan ji meselê qirêjê re ev ya dibê ilmê lêvegerîna qirêjê li cem me re hebe. Lêvegerîn got ez tiştê xwe ev lewitandina got çêdibe ev mewadê got em davên û çayê Çayê gemarê û qirêjê ku ji dervî bajara çêdibe, ti derbî em nikarin jê xilas nebin ku em di lêvegerînê de nefikirin. Lêvegerîn sê tişta ji ter dieminîne. Em karin bêjin heta ew gaza mîthan a ku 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 zirarê heta li ozonê dike, em karin jê derxin ku tu dizanî lêvegerîn ew çilo dibe sê tişta fêdê jê digire. Mewadê self tu başqe dike, Tu bi kar tînî tu lêvegerînekê dikî, mesela lê kerton û kaxet. Mişkile em qirêja xwe gişî tev hev dikin. Yanî kerton û kaxetê ku çi ji dêvla ez herim dara biqusînim çêkim, dibê ku ez lêvegerînekê gelkî rehetê lêvegerîna kaxet û kerton û tiştê wilo. Mewadê ku ez bi kar bînim dibê mewad lêvegerîn tê de hebe ez karibim wê vegerînim. Ji bo ku ez mewadê xam nînim û ez zirarê negînim jîngehê. Yanî ev meselê wilo gelkî gelkî ferz e ku lêvegerîn Sê tişta ji min re. Em karin mewadê selb, em dibêjin em ê lêvegerînekê çêkin, em ê vegerînin asasê wê. Em karin bêjin xazatê ku jê piştî ku tê xemirandin, xazat ji mewadê edwî derdikeve, ew xazat bi kar tê me ev xaza mîtan derdikeve jê. Him dernakeve zirarê nagîne jîngeha min û hawîrdor wê û me qala hawîrdorî me ana tiştek heyî parastina erdê dike ew em karin bêjin qatê stratosfîr em ê hinkî gotinê ilmî bînin yanî ew qat em nas dikin çilo dike nahêle ku zirara ew Tîrêja rokê yê a a a ne baş. Em jê re dibêjin a di cora benefsec re ku bigê erdê bi hizmê mezin ew ozon e. Baş e ku wexta ku ku ev mîtan dihere bi bi ozonê re. Ozon jî a parastina erdê dike oksîjîna sisiyayî. Ku dere tefaulê pêr dike cizeyakî ji wê oksîjînê bistîne parastina erdê namîne ew ozon di wê tebeqê de hindik bibe. Parastina erdê nemîne bas ku ew eşîa Ew tîrêja ku bi hizmê mezin derbas be, zane tesîra wê li her kesî heye, li mesailê kesayetê û li mesailê sewal û li mesailê pincar heta berhemê her tiştê me wê kêm be. Xes, cercîr, bexdûnê, sebanê, Yanî ev ozon du tiştê wê hene. Ozon di tebeqa jor de, stratosfîr de, trostîfîr ew tebeqa ewil de fêda ozonê ew dibêjin ew a di binya Hizmê eşîa sor, ma tehtel hemra, ew heya ew li vir weya îmtîsaz dike. Bes li tebeqa bine li vir ew jî fêda wê heyî emeliyakê çê dike çilo. Ew jî alîkar gaz sanîoksîd karbon emeliya germbûna erdê. Ji ber ana ne ji mîtan ba ne ji gaz sanîoksîd karbon fêda wê jî hene. Erê cuzeyatê biçûçik tê de hene bes fêda wê heye ku îhtîfazê em dibên beyt zûcacê. Îhtîfazê bi herareta erdê dike. Ku ne ji wana ba jî dereca heraretê ew ê ala tûl di binya hîjdar êvara bigeşta di binya hîjdar di binya sifir. Tim hênik bo wê xweş ba ya bi cew paqij ba. Na na di binya sifir re ba. Na na fêda wê jî heyî li vir. Li vir di fêda wê heyî ku nû ana ew ê ew ê erd ew ê mutecemid baya ku ne ev xazatê îhtîrarê li tê tune ba. Bes xazatê em dibêjin jîngehî tewazun jêr dibe yanî. Zêdebûna tişta jî Ne baş e. Zirarê dike, kêmbûna tişta jî zirarê dike. Mamosta bala xwe bid niha niha Holinda. Ne? Holinda niha kahrebê çilo diwelidîne? Min di riya wa ew torbîna de ye. Baş e. Niha em jî ewaya ji ber hewa li cem wê heye. Ji bo ku jîngehayê paqij be, ji bo ku telewis il kîmya û sînaî wel bî il cem çênebe, Ew torbîn danîne. Baş e. Taban ewaya te teklîfatê jî wek wek niha meselen taqa şemsiyê. Li cem me teqrîben kêmanî salê şeş meha heft meha roka me mubaşer e. Bi îtîbar li cem me ne dar û ne jîngeh û ne tiştek tune kêm e basî. Ne? Ji ber wilo tu bala xwe dê daîman got tu taqa îstimal dike wê cewiyê te jî paqij be em yanî wê meşa em karin gelek li cem me hene em karin vê bîa xwe paqij bikin. Rast. Lê em yanî ka mişkile çi yê? Mişkile di wek yanî ew zihniyeta li cem me ku em kar bînin tune yê. Û em hero jî dibînin, em dibînin me cadî ana me got, berî niha me got, em dibînin hero em meşakilê bêhintir. Rebo yanî va em di meha nîsanê de ne, tu dibînî icacek li cem me çê dibi tiştekî ne tebîî ye. Ma nîsan û icac. Wilo ya na mutexeyiratê ku çê dibe zanê ême ilmê bîa, ilmê serrastkirinê yê, ilmê dirustkirinê yê, ilmê tewazin. Her tişt xelel kînga çê dibe zirar tê ku xelel çê dibe tiştekî de. Temamen. Yanî mesela tewazinê gelkî ferz e. Yanî ev mewadê ku me jimartin, mesela gaz sanîoksîd karbon, mîtan, ozon, oksîcîn, Nitrocîn, Ev mewadê ku me jimartin ku nisba wan zêde jî bibe xerab e û nisba wan kêm bibe xerab e. Ji vî hawî jî em dibêjin ku tiştê me, tiştê habîrdor xwe ez zindî nebînim û tevgera min pêr nebû şeklê ku ez dibînim ku nû giş di tefaulekê de ne, giş di tevgerekê de ne ku ez wilo nebînim tu bi rastî dixwaze berdewamiya jiyanê him bi him ji alî Me de em pêk tînin. Em yanî em bin pêk dikin yanî fela jî em em dikin yanî kenu em çavê me lê yî em karin bêjin yanî te qala korona jî kir. Em qala ê min kir bir daxwaziyek ji ji mileta gişa re dibê bengewaziyek wan hebe. Ya insan li xwe hay bib. Bine ava Nexweşî hat bê çilo rast tadel insan kir bes fêdel xwe zer kir. Tu dibînî oksîjîn hinkî rabû. Gotin gotin heta mesela ozonî hêdî hêdî go vegeriya parastina erdê wî çêbû. Tiştî çêbûn me hûnî vekê rehetî tedayiyê. Îzen mana tu li xwe hay biv wek bengewaziya ewil min navê korona min kir bengewaziya dida piştî a Rachel Carson. Yek alimek bîî hebû, Rachel Carson berî berî 56 salî wefat kiriye. Yani wê çaxê bengewaziya wê got ne ji bengewaziya wê ba ana wê ew ê jiyan ew ê bi rengekî din ê ba. Ji ber a kongrê ewil di Stockholmê de çêbû madda DDT qedexe kirin li ser kitêba ku wê pêk anîbû, kitêba wê jêr digon Buhara Bêdeng, Rebî Samit. Wê di wê kitêba xwe digotî ya insan tu çi dike? Tu roja xwe yî talî bi destê xwe pêk tînî. Ne me got niha me got ma. Û felen jî got istimrar bikira DDT heta ana me got jehra dikeve ser hev çê dike û ew ê jiyan ew ê ber tune biba û li vî hawî feylesûfê netewa demokrat jî eynê anî ser ziman gotî ku em bi vî rengê xwe berdewam bin di nehya xwezayê de ew qiyameta ku olî gotî em wê nêzîk dikin. Ev jî gotinî gelkî. Ferz e û got dibê yek li ser bisekine û ne bes li ser bisekine. Divê pêk jî bîne. Ne bes hişmendiya wî dibê pêk bîne. Pêk bîne, ne hema bi gotinayî. Ev tebdîlî silûkî ye, ev mefhûmekî ekolojî tebdîlî silûkî ye. Yanî mesela silûkiyeta xwe got ez silûktiyeta xwe neguherim, karê bi kar pêk nînim, tiştek ji ji wê hişmendiyê û ji wê zanistiyê dernakevim. Mamosta Mihemed, niha Em niha çi bikin, çi plan, çi xetewat hene ge em vê em çareserîkê ji vê re bînin? Çareseriya a herî dirist em karin bêjin hişmendiya ekolojî bine ku civaka Cadê me gerek hişmendiye ew tune bi pirsgirî. Xelekê asasî me got jîngeh yek ji yekê qut nabe. Pêşî û talî eynê wek hev. Hişmendî. Eynê me vegerin ku civak Ew têk negê ku li tiştê xwe ne miqate be, ku ew hişmendiya wê negê ge ez tiştê xwe nas nekim. Eynê ew gotina pêşî me got, me got marîfetil esbab. Yanî zan zanebûna esbaba, te dî gotinek erebî heye, dibê îza urîfel sebeb betelel eceb. Te nema te heyrî namîne ge tu sebeba tişkî nas bike. Ji ber ku got li ser sebeba nesekine, ana Tu ser sebeba nesekine ana gotinek heyî. Em dibêjin ku tu îtîrafê bi şaştiyê xwe neke tê çilo tiştê tê tê pêş keve. Yanî yanî heta ez dikarim dua talî dibêjim heta ev zane zanestiyê jîngehî tu zane heta azadiya insan azadiya insan bi xwe bi aşîtiya jîngehê girê dide. Dibê tiştê girîng di azadiya insan de û rengê xwedîkirina wî Spartina wê bi temamî bi temamî ha li ser aşîtiya jîngehê yê. Selametil bîa yanî bîa got tê xwedî dibi got ne ne aşîtî bi û ne Lê miqatebûn bi û ne saxlem bi. Ka tê çilo jiyana xwe ka tê çilo insanekî dirust ava bike di jîngehek ne dirust. Gi tiştê te ne temam bin. Tiştê te ne temam bin, tê çilo karibe ava bike. Îzen berî her tiştî, berî her tiştî miqatebûna jîngehê dihêlin miqatebûna merovatiyê yî. Û pirsgirêka herî mezin mirov bi xwe yî, insan bi xwe yî. Yanî pirsgirêka herî mezin li himber tiştê ku tu pêk bînî insan bi xwe yî. Ji vî hawî her timî em ê tiştî Bînî ser ziman tiştî gelkî giring in û muhim in jî û wextê me xwe dema me jî tenge bes kere. Nehya xozayê de feylesûfê netewa dê xwe ez wî feylesûfê dibînim, ez wî feylesûfê jîngehî dibînim ji ber beşê sîstema a netewekê tu ava bike, netewa demokrat ew beşê wê yê asasî sîstema wê ekolojî yê. Yanî hişmendiya jîngehî yê. Ji vî hawî em ehemiyetê gelkî didin vî ilmî û em tişta lêvegerînê jêr çêdikin. Ji ber em nas dikin ku civaka me gelkî em qels in. Bi şeklekî am em jî tevlî em gelkî qels in ji wê hişmendiyê. Em her yek xwe berpirsyar nabînin li ber her tiştî. Û ew her sê beşê me got ew her her giring e a ew wil û talî dibe ku em li esbaba bigerin esbaba nas bikin û em wan esbabana hilînin heta em karibin Walla tiştê em xwe ser rast zanin bikin. mamoste em zanin em zanin ku em em li darê em li dara daneynin û em li li wek te got em semadê kêm nekin û em yanî em li erda xwe Şewitandina mewadê neftî, şewitandina wê gelkî zirarê çêdike. Divê em vegerin li enerjiya diristî a a a ku felen a ku tiştê me serrast bike enerjî em karin enerjiya xwe ji rokê bînin, em karin ji hewê bînin, em karin ji avê bînin. Li cem me heye. Li cem me heye jî wek te got. Çima em nakin? Çima zanê ku em felen li xwe venegerin û em nexwazibin Gêno ew hişmendiya me di civaka me di şûna xwe negire tu bi rastî dixwaze him bi him em ê bi alîkî diherin ew ê aliyê nedirist bi wek gine ku heta her tiştê me her tiştê me her tiştê me pêv girêdayî ye yanî ma giringtir ji azadiya insan yanî azadî di vir de ye azadî Azadî azadiya mejî ye. hêza watê ye û xelasbûna ji nezaniyê ye. Xasten nezaniya di canibê jîngehî de. Bi rastî ez dixwazim ez tiştekî ez dixwazim ez tiştekî ji temaşevana re bêjim. Wek mamoste jî da xuyanî ew da xuyanîkirin şewitandina erdê zîraî, şewitandina pirêza yanî qutkirina dara. Meselen wek dibêje terkîba taqa yani mesela gelek hene wê bêaxî mane taqa pere jêr diyo meblexek pere jêr diyo nizam çilo rast e lê ew jî carek e. Belê mamoste Mihemed em giyan dawiya xeleka xwe. Em spasiya te dikin go îro te em wek dibêjin zengîn kirin bi xelekê. Carek din Mihemed Hisên beşê perwerdeyê li Akademiya Jîngeha me li Bakur Rojhilatê Sûriyê tu bi carek din tu bi xêr hatî û spasiya te jî dikim li ser gem te vedixwînî tu. Ya ehla û sehlen bes a herî muhim ji me re û ji civaka me re ku em li cihê jiyana xwe miqate bin ji ber jiyana me ne berdewam e ku cihê Em ê hewl bidin, em ê hewl bidin bi hev rû em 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 vê çareserîkê ji wê bînin. Belê temaşevanên hêja, em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya jîngeha me. Heta carek din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de, êvar baş.